Niha jî yekser diçim kampa Guwêlan li cem mêvana xwe xanim Hiyam Abdurrahman endama Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Xanim Hiyam dema we baş be Roja Cîhanî ya Jinan li we û tevaya jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê pîroz dikim. Îro ev roj li kampa Guwêlan çawa hate vejandin? Pîroz cejna hemî miletê me, xelkê me, jinên Kurda, hemî jinên cîhanê pîroz bi taybetî dayikên şehîda, pîrekên şehîda, zarokên şehîda hemiya pîroz dikin. Bêguman piştî di civata bi meclisê me yê fer'î yê şaxikî yê jinê re yek fîzyayî yek jî onlaynê ku beriya Çend rojekî me kirin me beryara çêkirina jinê yan vejînkirina roja jinê kir lê belê ne bi rengê ahengî em em dest pê kin. Bernamê me me xwest ku em ew kesê me yê Efrînê yê ku li hundirûyê kampa Guwêlan dimênin ew ê ku kes û karê wa canê xwe ji dest dayî di wê bûyera diltezîna hijzemîna ku li Efrîn û Cindirêsê çêbûyî ku em seredana malê wa bikin. Me bacek çêkir her yekî me ew bi wê diruşmê xelat kirin ku ew jî sûretê jinekî bû li ser kavilekî herifî bû. Ji wir me meşek lê da ji cem wa aîlatê wa xêzanê wa kesê canê xwe ji dest dayî me meşek lê da em li Dezgeha yan li pêşiya dezgeha Rewşen Bedirxanîn ya rewşenbîrî sekinîn me sekin li wê dê çêkir û çalakiya me bi rengê gotarekî hate pêşkêşkirin. Tesmîna cihûdê hevala li ser kar û xebat û bizava wa nemaza jina ku xwe bi rêkxistin dike û hemû kesên beşdar bûn bi me re. Me destxweşî li cenabê Serok Mesûd Barzanî kir wekû destpêşxerê pêşî ku harîkariya xelkê me yê Efrîn û Cindêrisê kir. Me hinek nama yan jî resail me dane jinê ku jina me bi erk re jê barê xwe jineke meydanî bê, jineke çalak bê, jineke rewşenbîr bê, bêhtir bayixdanê bidê xwendin û zanebûn û teknolojiyayê. Em di va derbara de em ser rawestehan. Çalakiya me bi wî rengî bû. Domahîka çalakiyê jî îsal me xwest em dayikên pêşmerge xelat bikin. Her dayikeke ku du kur û sê kurê wê pêşmerge me hate xelatkirin ji layê Rêkxistina Jinê ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya li Kampa Guwêlan. Û me bi domahî anî paşî bernameyê. Baş e, spasiya we dikim xanim Mihyam. Be rol pirsek min bi giştî heye. Rola jina Kurd di warê siyasî, di warê civakî wekû tekoşer, wekû siyasetmedar, wekû rewşenbîr, wekû dayîk, wekû xwişk eger di di nava civaka Kurdî de di dirêjahiya dîroka Kurdî de çawa rola xwe lîstiye jina Kurd? Bêguman jina Kurd bê rawestan kar û bizav kiriye. Di di ber hikmê yan jî desthilatên dijminê dagîrkerê welatê me de maye. Evê jinê li gorî wan mercên nexweş, li gorî wê jiyana nexweş, li gorî jarbûna xêzanê Kurd e gelek hewl daye ku zarokê xwe xwendin bike, zimanê zikmakiyê bi we bidê nasîn. Berevaniyê di ber mafê wa de bike, berevaniyê di ber mafê gelê xwe yê Kurd de bike. Di mecalê siyasî de jî gelek caran rê lê dihate vekirin û gelek caran rê lê teng dibû. Belê me em em geşbînin ku rojên werin jiyana jinê ne jiyaneke tenê protokolî dibê yan jî bi belavkirina gurzê gula û û diruşma û slogana bê. Em dixwazin ku rêjeya jinê tevgera siyasî de zêde bibe, gotina wê yan gotara wê li guha bidê, dengê jinê li hemî guhan bibihîzê ku jin rola xwe bibînê wekû jineke xwedan beryar, beryara siyasî li civakê de. Baş e. Niha jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê Xanim Hiyam rastî çi astengî û fişarên tê? Mixabinî ez dibînim ku jina Kurd nexastim jina Sûrî bi giştî û jina Kurd bi rengekî taybetî ku hinek kiryarên nerewa derheqa jinê de tê kirin ji aliyê desthilatê ve, ji aliyê PYD yan Rêveberiya Xweser ve, ji aliyê mercên nexweşî yê yê cengê yê herbê yê aborî ve di rewşeke gelek lawaz de dimînê û nikarê yan jî derfeta xwe nabînê, rê ji xwe re nabînê ku karibê bi hemî şiyanê xwe beşdarî hemî hemî mecalê jiyanê bibe. Belê. Gelek spas ji bo xanim Hiya Mihemed endama Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser beşdarbûna te spas.